ji Xelîfê Ebbasiya Harûn Reşîd rojekî sifrekî mezin amade kir ji bona nan bide hinek kesa. Têra hezar hebî xwarin û vexwarin danî ser sifrê û hat ba Behlûl jêra got Behlûl got sibê îne dema tu çûyî li mêja înê ew ê ku bên xutbê teva bide pey xwe û bîne vê qesra min ez ê nan bidim wan. Behlûl got baş e. Ev ê ku bên li mêjê ev ê ku bên xutbê ez ê teva bidim pey xwe û bînim. Bu roja înê Behlûl dît ku wa camî tije ye. Bi hezara milet hatine camiyê û ji dûr ve ku tilê dinêrî tu dibê qêş xwe guhê xwe din xutba mala û li mêja xwe jî pê radikin. Lê piştî ku li mêj qediya Behlûl xwe da devê deriyê camiyê ji qaz yekî ku derdket got ka bêje mala di xutba xwe da behsa çi dikir li ser çi xeber da xutba wî di derheqê çi da wî gelo. Nêzî hezar hev însan ji mizgeftê derketin ji wan pênc şeş heba dizanibû ku mala di xutba xwe da çi xwendiye. Behlûl ew pênc şeş heb dan pey xwe û çû dîvana Harûn Reşîd. Gava çû dîvana wî ê Harûn Reşîd xwarin têra hezar heba belkî hazir kiribû, amade kiribû. Gava çav bi pênc şeş heba ket xwe re heyrî ma. Got Behlûl ka miştera got ev ê ku hatine hezara miletê wan bînî werî ev çi ne pênc şeş heb te dane pey xwe te hatî vê derê. Behlûl got Xelîfê min got te ji min re got ê ku hatibin xutbê ê ku hatibin li mêjê wan bîne were. Çi qaz yekî ku derket mi got mala çi xwendiyet xutba xwe da nizanibû. Demek van însanê hanê nehatibûn xutbê û nehatibûn li mêjê. Ev vanê hanê hatibûn camiyê. Ew ê ku tên camiyê û ev ê ku tên xutbê yan tên li mêjê ji hev cuda ne. Ca ev ê ku ji boî Xwedê hatine xutbê guhê xwe dane mala û tiştek jê fehm kirine û ji li mêja xwe jî fehm kirine ama ev tenê hanê. Ku te bigota ev vanê hatîn camiyê teva bîne were ê min ê gazî teva bikira wê bihata. Gelî birana baweriya we bê îro camî tije ne, mizgev tije ne. Bi hezara milet tên camiya ku hûn ji wan bipirsin bêjin ka we çi fehm kirî îro ji vê xutba ha. Ka gotinekî ji min re bêjin di nav hezara da belkî Behlûl pênc şeş heb dîtin lê hûn nikarin di heba jî bibînin. Li zêdeyiya cemaetê li piraniya wan îro tu dinêrî tu dibêj xwe temam. Lê belê gava tu çend kelîma ji wan dipirsî her yek ji xwe hişê wî li cîkî dûr û kûr e. Qalibê wî li camiyê ye, rihê wî li der û dorê digere. Bedena wî li camiyê ye û rihê wî li piyasê ye, rihê wî li sûkê ye, rihê wî li ger û gezmaxa ye. Xwedayê Teala me bigerîne ji wan kesê ku diçin li mêjê û diçin xutbê. Me negerîne ji wan kesê ku bes diçin camiyê tenê.